Şandeka PDKSê seredana welatiyê Rojavayê Kurdistanê ku di êrîşa terorî de li ser Hewlêrê ji beriya çend rojan birîndar bûbû kir. Nûçegihanê Rêbaz da zanîn ku îro şandeka PDKSê bi serokatiya Serhan Hesen endamê Komîta Navendî ya PDKSê û hejmarek ji endaman seredana welatiyê bi navê Mistefa Qadir Nebû li nexweşxaneya Emergency li Hewlêrê kir. Şanda PDKSê daxwaza sersaxiyê û silametiyê ji Mistefa Nebû re xwest. Mistefa Qadir Nebû ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye û ev e demeke dirêj e penaberê Herêma Kurdistanê bûye û di êrîşa tîrorî ya li ser Hewlêrê de di pazdehê mehê de birîndar bûbû û ji ber birînên wî ji bo nexweşxaneyê hatibû veguhestin û niha jî çareseriya pizîşkî jê re tê kirin. Piştî wî karê tîroristî yê Heşda Şabî ew karê tirsonek û avêtina hindek mûşeke bo ser paytexta Kurdistanê ser Hewlêrê taban xelkê sivîl bîne armanc û hinek ji wa xelka jî yekek ji wa kesa ew ê bîne Dehiya vî karê tîroristî yê Heşda Şabî yê taban bi biryarê Îranê yanî darûdestê Îranê ne. Yekek ji wan kesana yekî xelkê Rojavayê Kurdistanê bî, xelkê yê me yê Kobanê bî. Ji ber wê yekê em jî hatin me li halî pirsî me got kam bibînin tenduristiya wî çawa elhemdulillah baştir e û îdara misteşfê texsîr nakin bo wan. Û taban ez li vê dê jî wekî namek ez dixwazim bigihînim xelkê me ino ev ka bila û rêwa berz bî. Ev karên teroristî yê Heşda Şe'bî û ji xeynî wan jî ti cara tesîr nikarin ser emn û esayîşa Kurdistanê bikin. Înşa ev Kurdistane înşala bûye kelemek li çavê vî dijminan de û nehezan de ji ber wê yekê va karên teroristî dijî Kurdistanê dikin. Înşala Kurdistan dê her serkeftî bî û her emn û esayîşê berdewam.